Weylûno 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 Wezê daketim kel û kaşxanan Wezê daketim serê birc û van diyaran Wezê bi ser kela dilê xwe de mijûl bûm dîsa ji xeman û kulan û derdan birînim ax de wilo lo. Weke vê rojê berî 27 sala roja şazdehê meha sisêya sala 1988an de bû rojeke reş li cem gelê Kurd li her çar parçê Kurdistanê. Helebça ew bajarê piçûk li başûrê Kurdistanê ji aliyê rejîma Be'es ve li Iraqê hate topbarankirin bi gazê kîmawî û di kêmî nîv demjimêrî de 5500 kesî şehîd bûn û piraniya wan jin, zarok û kal bûn. Her wiha di navbera 7000 ta 10,000 kesî de birîndar jî bûn û kesên ku ji vê komkujiyê rêzgar bûyî ta niha bandora wan gaza li ser tenduristiya wan xuya ye. Her wiha di encama vê topbaranê de zeviya Helebça jî hat xirakirin. Tê zanîn ku di wê demê de şer di navbera Iraqê û Îranê de berdewam bû. Dîsa bombe û baran e, her derê girdî mij û dûman e. Dîsa nal nala birîndaran e. Dengê dayika tê li ser lorikê wan e, bavik bike der xwe davêje ser zarokan e. Lê zarok mane bê nefes, bê ruh û bê can e. Ax birîndar weylon, weylon. Di roja şazdehê meha sisêya sala 1988an demjimêr 12 kêm ribek yê nîvro bi dema Hewlêrê û bila mirovatî vê dîrokê bi bîr bînê. Di wê kêliyê de balafirên rejîma Be'es bombê nabalim baran kirin li ser Helebça û berdewam kir ta demjimêr duwê nîvro û xelkê vî gundî di tirseke mezin de dijîn. Lê wêrana mezin di demjimêr do û nîvê nîvro bi dema Hewlêrê dest pê kir. Dema ku balafira mûşekên tijî gazê kîmawî li ser malê sivîlan baran kirin. Xelk li kolana bêdeng ketin, beşek ji xelkê nema bi herdu çava dîtin, zaroka henaseyên dawî kişandin, jinan zarokê xwe yê di pêçekê de dixistin nav cilê xwe de dawa biparêzin, lê ew zarok bêdeng dibûn. Xort, keç û zarok xwe digihandin kaniyê avê daruwê xwe bişon lê xewa mirinê li wê deverê dikirin. Hey lîlî, wey lîlî, ferman e hawar, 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 dîsa li me ferman e. Li jor tê te girikir û himihima bavirok û teyaran e. Her der xistiye nava agir û mij û dûman e. Li jêr tê te qîrîqîra zarokan hawara dayik û bavan e. Dîsa dîrok xwe nû vedike weke carek din ji caran e. Weke Diyarbekir, weke Palo Gênco, weke Agirî Dêrsim, weke Mehebat û weke Berzan e. Îro dîsa li deşta Silêmaniyê li kêleka Hindirî li bajarê Helebçê fermana me Kurdan e, ferman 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 e. Her sal weke vê rojê miletê Kurd li her deverê vê roja reş bi bîr tînin. Wan xelkên ku bêdeng ketin, wan pakrewanên ku em serê xwe bi wan bilind dikin bi bîr tênin. Her sal roja şazdehê meha sisêya miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji demjimêr 11 kêm ribek yê nîvro pênc deqa bêdeng li ser canê pakrewanê Helebça disekinin. Û di salê borî de ta sala 2004an gelek cara çalakiyên cuda cuda çêdibûn. Weke ku xwendekarên zanîngeha. Di wê rojê de li zanîngehê xwe dirawestan bêdeng û her wiha li gelek ciha şano jî li dar dixistin û gelek cara roja berî bîranîna Helebça xelkê find jî pê dixistin. Hawar kurno hûn ê bikin bilezînin, hûn ê kaxiz û pênûsekê bînin binivsînin dinya alemê pê bihesînin, serok û rêberên kurdan li hev bînin bira bi yek bin ji halê me re tiştekî ji dinyayê re binivsînin. Bila xelk û alema pê bihesînin da ku çarekê ji halê me kurdan re bibînin, me ji bin vê bindestiyê derînin. Hawar, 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 hawar Heyfa Kurdistan ku îro dişewtînin agir li serê me kurda dibarînin. Ax daya. Ax delimin delimin ax birîndarê we ax.